Lo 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 Akso Heylal min rabene Limin kharibe min bekesi Ez bi derde dilê xwe bi kulên cergê xwe Dê dest pê bikim ve çîrokareş Gu bidin denge vî deng bêje kal Dibêjin berfa çiyayê çûdî sal zûbariya Girtiye serê zinaran rê û dir bûn dabûn ferman rabû li ser me Gotin bar bikin civan waran Konên reş hatim pêçan Zarokên piçûk giriyan di paxila dayîkan de ax Kal û pîrên meman li dû me Çavên wan li reman Felek te çima wasal nekir Tem javakaniyên sar dûr xistin Em ketin rêya dûr Ber bi deştên xerîbiyê ve bayê reş reşê Lê dixist hespê minî boz şemitî li ser qeşayê Min nehêrî li dû xwe dûman ji gundê me dikişiya ber bi ezmanan Dilê min bû perçe perçe Mîna şûşeya destê zarokan Ez nizanim vê êşê çawa bibîjim Çawa binivîsim Niha ez li virim Li bacarekî bêdeng û bêreng Ne dengê bilûra şivanan tê Ne jî bêhna nêrgizan Her şev di xewna xwe de Ez dibînim zozanên welatê xwe Ez dibêjim Belkî rojekê vegerim Lê qederê derî girtiye Axo Welatê min Heyfa wan rojên çûyî Heylalê min xerîbe Lolo